Yanî Rêbertî felsefa xwe guhertin tê de çênekiriye. Tenê em bêjin sîstema ku heyî yanî gûr deme guhertin veguhertin tê de hatiye çêkirin. Heta îro keda ku me kiribe me davit pêşketineke di nava civaka me de çêbîvit sedemî û felsefe ye. Fehmkirina felsefa Rêbertî ye. Hinek malbat jî hene rastî jî mirov yanî ez ê ku ez wan yanî pîroz dikim wellahî hevaltî wellahî çûna ser hev yanî nêzîkatî wan ya hevaltî ya mirovatî ya rêxistinî gelek baş e. Hezar be, her yekê bo xwe rêkî neçin. Em dê xwe navbeyna xwe de mişêwret bikin, hemû kom bibin li ser emrekî, goş heve hemware menfîet bê. Dîsa Hezretê Muhammed dibêje, Xêrtirê insane ev e menfîetê bide insana, xirabtirîn insan ew e zererê bide insana. Baştirîn insan ew e çawa ji xwe hez dike, ji xwe bêhtir ji hevalê xwe hez bike. Mana komînê ev e. Yanî hezkirin. Esasê paradîgmayê me 16 komînên rêxistinî ava kirin. Kêm zêde, kêm dibe ku her kes beşdar nebibe, dibe ku rêveberî wek hêjmara dihat xwestin çênebû, lê xebatekî bingehekî hat dayîna avêtin, pêngava duyem yê ji bo komînan ji 2019 û pê de ji bo vê xebatê hat dayîna avêtin, viya bi qîmet bû. Komîn hucreya bingehîn ya jiyana civakê ye. Merciya wekheviya wate komîn jiyana civakê bi xwe ye. Cewhera jiyana civakî komînan e. Bingeha têgeha komîn ji peyva kom tê ku ev peyveke kurdî ye. Peyva kom di zimanê kurdî de tê wateya bihevrebûn, kombûn, hatina gelhev û jiyana bi hev re ya hevbeş. Li gorî pêşniyara heval kirî û em ser zêde dikin wisa hevalê ku beşdar dibin tamam nabin. Hevalê ku beşdar nabin tamam. Berî her tiştê em vê konferansê li Rêber Apo, mîmarê azadiya civakê û hemû delegên hazir bi taybet gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî pîroz dikin. Yanî ev roj tejî nêrxandin û nêrxandinên girîng di konferansa me de hat nîqaşkirin. Pêşniyarên ku hatî girtin, rêvebirnameya ku li ser esasê xwe rêvebirine wekî komîn, wekî civak li ser wê esasê em ê hewldanê xwe bikin û karê xebatê xwe li ser wê esasê bidin meşandin. Îro Rêber Apo ji bo me afirînerekî yê herê rast yê herê sereke ji bo me civakê çan xwe rêxistin bike, çan yê xwe ser lingê xwe bigire her tiştî li pêşiya me daniye. Em wekî şagirtên wê li ser vê sîstema ku ji nû ve xwe ava kirine, sîstema demokratîk ya komînal, em ê li ser wê sîstemê civaka xwe, zarokên xwe û rewşa ku em îro tê de derbas dibin weke civak pirsgirêkên xwe li ser wê esasê em ê hewldanê xwe bikin. Heta civakeke azad em bi dest neyêxin, em ê kar û xebatên xwe hem giştî hem xweser di nava taxên xwe de, di nava semtên xwe de, di nava wargeha xwe de bi salan e em bo xwedî ked û emek me zor û zehmetiyên ku dest xwe yê xistî em ê berhemê wê jî bigirin. Ev jî li ser wê fikrê, fikrê ku Rêber Apo dayî pêşiya me, li ser wê fikrê xwe dayîne avakirin ji niho pê de. Em ê ji nû de xwe ava bikin û hemû hevalên ku îro erk hilgirîste milê xwe û ked dayîn di vê xebatê de em spasiya wan dikin. Jiyan nabe. Jiyan.